Şerezab, Avaşin, Umetine, Sehkuşti, Yancı Hazar. Jüdüme hanzedetire, Kutirkiyaya da girker, Avet yeser heremen zap, Avaşin, Umetine. Bu her havlde de, kubu peş vehere. Dve erişe de, Türkiye'yi tamamı heza xobi kar aniye. O be hemi cüreyn çekin qedexe, vi şerre hovane, digerine. Herce çend rojan, Wazareta Berevaniye ya Türkiye'yi amara kuştî qurbaniyên xwe ra digihîne. Gor hesabên wê, ji artêşê tenê nêzîka seh leşkerî hatine kuştin. Lê ev yek bereva jî rastiyê ye û hejmara kuştiyan deh qat zêdetir e. Nêzî hezar kuştî. Hêzên parastina gel hepeke. Ji 4 Nîsanê heta 4 Hezîranê amarnameya şerê du mehan eşkere kir. Li gor amarnameya hepegê, di şerê du mehan de du hebjî efserên paya bilind ji artêşa Tirkiyeyê 985 leşker hatine kuştin û 166 leşker birîndar bûne. Di heman amarnameyê de hatiye eşkere kirin ku gerîlaya 744 çalakî pêk anîne. Av makineyên leşkerî bi tamamî ji nav birine. Helikoptereke êrişî, du helikopterên Skorskiyê, tankek, du makineyên zirxî, 15 dron û bi dehan alav û çekên dîtir. Amara wan alav û deverên ku derb xwarine û hatine hingaftin wiha ye. 20 helikopterên êrişî, 26 helikopterên Skorskiyê, 5 dron, 11 çeper. Li aniyê din artêşa Tirkiyeya da girker jî 10,065 caran bi belafirên şer êrişên esmanî pêk anîne. Hepeke her wiha daye zanîn ku çeper û sengerên wê 779 caran bi çekên kîmyayî û teqemeniyan hatine bombekirin. Ev şerê han didome û her kes li benda encamê ye. Û pirs jî ew e. Tirkiya heta kengî dê bikare hejmara kuştiyên xwe veşêre û du mahîka vîşerî dê biçe hawî.